Guhdar û şopînerên me hêja ji bo gengeşekirina vê mijarê, em bêjin seredana şanda şaxê Herêma Kurdistanê, Yekîtiyê, bo Umîd Xoşnaw parêzgarê nû yê Hewlêrê, me mêvandariya Ehmed Mihemed Emîn kiriye, berpirsê şaxê Herêma Kurdistanê, Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava. Tu bi xêr hatî kek Ehmed. Xêrindar bê spas serçawa. Eger tu ji me re destpêkê de behsa seredana we bikê bo kek Umîd Xoşnaw parêzgarê nû yê Hewlêrê. Destpêkê destxweşî li we dikin ser kar û xebata we rastî. Min jî wekû pêşmergeya rastî di vê mejarê karê ragihandin de kar dikin. Rastî serdana me ji bo berêz Omîd Xoşnaw wekû yekem amanca me çend nuqte bûn rastî. Yekem jî ku ji ku pîrozbayî jê re ku karîbû bi rastî bi vî temenê hanakê ku kesekî gelek nêzîkî me bû rastî. Wekû Yekîtiyê û kesekî heta ji kongrê damezrana Yekîtiya me re jî yek ji wan kesê ku serperiştiyatî dikir ke di wî wextî de sekreterê berê Yekîtiya Lawan bû. Me xwest rastî pîrozbayî bikin û destxweşiyê lê bikin ser kar û xebata wî na. Kek Ehmed ji bîrî pîrozbahiyê û em bêjin got seredanê we pîrozbahiya kek Umîd kiriye. We çi tê de gengeşe kiriye girêdayî û xwendevanên Rojavayê Kurdistanê? Rastî amaja me ya ku bêjin ji xeyrî pîrozbayiyê ku bêjin hedefa me gayeta me serekî rastî em stafê xwe yê Herêma Kurdistanê bibin ku wekû behsa tecrîba Kak Umîd bikin ku bi taybetî berê sekreterê Yekîtiya Lawan bû piştî wê nakê bû serokê Kutla Partî di dewra ser hevdu nihakê jî muhafiza ku ev xortê me ev xwendevanê me yanî ew jî karibin îstîfade ji vê ezmûnî bikin ke bê xuyakirin ke ev muesesatê wekû Yekîtiya Lawan yan Yekîtiya Xwendevana û dibine medrese rastî tecrîbeke xwe gelek baş jê îstîfade dikin û di mecarê emelî de di pêşrojê de di hikûmeta de ku bêjin cihê xwe dibînin ku li Herêma Kurdistanê gelek nimûneyek ji wana jî Kak Umîd Xoşnaw e. Me xwest rastî hevalê me yanî wekû dafeek bê ji wan re îstîfadekê bikin ku ev yekîtiya me jî yekîtiyeke ser rêbazeke pîroz e, rêbaza Barzanî Nemir e û kesê tê de ku karibin di pêşerojê de îstîfade jî bikin ku em hêvî ne li pêşerojê Rojava rastî federaliyek li wir jî bê avakirin rastî û ev endam û lehengerê vê yekîtiyê rastî ew jî ku karibin cihê xwe bibînin, cihê merakzê hikûmî bin yan cihê hesas bin înşallah ku îstîfadeyê bikin wekû ezmûna Herêma Kurdistanê. Kek Ehmed niha em di meha Adarê de ne, meha Adarê li ba gelê Kurd meha xweşî û nexweşiyê ye yanî hemî bûne û helkeftên me di meha Adarê de bûn wekû Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava Şaxê Herêma Kurdistanê çi çalakî we hene dê demê de? Çalakî me rastî me wekû her sal rastî me gelek çalakî me danî ber çavê xwe. Ji ber vê rewşa rastî korona gelek bijin astengî li ber me çêkirin. Taybetî ke rênimayî nû ê hikûmeta Herêma Kurdistanê ku gelek dîsa tengtir kirin ku rêjeya vê vîrusê rastî gelek bilind bûye. Fe me niha kê danî ber xwe ku di rojê Newrozê de ekîd wê xelkê me wê vê rojê bi pîroz weke bêjin Wê bidare ku bijin kêfa xwe pê bikin. Me jî înşallah min ê teye çalakiyekî bikin yê eleqel em li ser xelkê bigerin, em ji ware tekîd bikin yan em kemame demame ku wanakê ser xelkê bila bikin bijin nû karibin kêfa xwe bikin di vê roja pîroz de. Bes di gel wê nakê jî meseleyê tenduristî û sihayê rastî îltîzamê pê bikin çi kemame bin yan lapik bin destevane bin yanî Ku îltîzamê pê bikin û ev roja pîroz ku bêjin li wana pîroz bê û hêviya serxweşiyê ku bêjin kêfxweşiyê ji wan re dixwazin. Gelek spas Ehmed Mihemed Emîn berpirsê Şaxê Herêma Kurdistanê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistan Rojava ku îro di mêvanê bûm hêviya serkeftinê ji we û hemî xwendevanên ciwan û xwendevanên Rojavayê Kurdistanê re dixwazim. Gelek spas.